Ku serfinciko! Ka cîhaz ne bes e derî va filan kartona dikim û serselê min jî niha derkeve. Oho yabo, te dîsa got ka cîhaz. Te pênc deqe bela xwe ji me veke heta filan kartona me xilas bûyî, ji xwe re pênc deqe bikeve YouTube de. Perk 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 perk. Wey lê min pepûkê ji xwe zimanî wî ferk e. Ka cihaz bide berê te bidim. Êdê nexwe bike telefonê bide me ez bikevime Facebook de cila te cewabê keçika bim. Deqe tu rabê bêje ciya xwe Rîsale ji keçika re jê re tê weke cara dî bê şimka filîl me bidê na. Ya ne tu zanî ji xwe şimka filîl tê şênê kuro. Hey serfincikê serfincik hew cihazê bide û behişte xalî. Çi kuro qirqira te gate levê şair. Yarê hadi hadi bela xwe ji me veke dibêje ka cihazê we filan kartonan derdikevê. Wan zarokê tu xwe tixî hevalê vî tifalê. De bihêle ji xwe re hetê de filan kartonê xwe bikê. Xedev jî berde lê ew ne bes bû ava cihêl me bû bele. Qe cihazê bide muselselê va bilhara derkete cizê 114 divê ji min neçê divê ez darî bikim. Ne ji te re ne ji wî re. Niha cihaz bidim muselselê min jî derkeve. Ez ji xwe niha dayê muselselê xwe bikim. Çê xanimê muselsela te ye çê xanimê? Navê muselselê min El Hêbê ye. Hê? Muselsela El Hêbê? Bigom, bigore bi çima derbê başim kewlê têşê. Hemû ji muselsela elmî ye xanimê. Ew cihazê bide min û vê bal. Ka wî cihazê bide min? Ka bide min? Cihaz bîne. Bîne. Bidine min, bidine min Cihaz bîne. mala keçik. Bîne. Ê bes e. Heta vê dû bes. Weke dizara xwe mala pevdû ve. Ez zan ez ê çi bikim. Kar e vê dengê.